موزەخانەیە هونەری یا دنڤر بدەهان بەر و مافورên berî 500 salan hatine neqişkirin û raçandin yên herêmên Îranê, Tirkiye, Ermenistan, Azerbaycan û Gurcistanê nimayîş dige. Hin ji van maforan bi dirêjahiya hezaran kîlometran keltûran bi hev re girê didin. Di nav de jî ev neqşê ejdehayan yên salên 1700 e. Ji Qefqazê. Ev yek ji gelek nîşanên ka çawa ev ber bûn girêdanek di navbera çandên cuda de û bi rastî jî neqş û motîf û sembol û raman ji welatekî di birin welatekî din. Keresteyên raçandinê sax dimînin, ji ber ku ew naşkên û pêçan û hilgirtina wan hêsan e. Herdem mirovan berik bo nivêjê, bo raxistinê û gerimbûnê bikar înane, weke vê berika stûr ya Tirkî ku weke nivîna razanê bikar dihat. Gives you as well a sense of Hestekî cuda ya çawanîya bikaranîna wan dide te. Niha ber tişteke ku tu datîne ser erdê û ew erd û lingên mirov germ dike. Lê wê demê di sed sala 19 de ew nivîn bû, alaveke praktîkî ya rehetiyê bû. Maforên din yên di vê pêşengehê de birîtîne ji vê mafora Karaman û Demirçîkola, her du yên salên 1800 li dema ku piraniya kesên ku ev mafore çêkirine nenaskirî ne. Henrich dibêjit pîşesaziyên herêmî bi reng û hirî û neqş û girêkên textê maforên xwe dihatin naskirin. weaving is a little like Raçinîna van hinekî wekû pekselê ye, ne wekû kêşana tabloyan bi firçeyê ye. Hergav xalên biçûk hene got divê tu wekû çêkir hizra wan bikî. Di salên 1600 de bajarê Kirmaniyê Îranê navenda bazirganiya raçandin û tevinsaziyê bû ku gozikên biçûk ji hezkiriyên xanedanên Sefewiyan li ser maforan çê dikirin bi navûdeng bûn. Her wisa ev mafora ku ajelên xeyalî li serin ya sed sala sêzdan e di gel risteyek helbestvanê Fars Seዕdî Şîrazî. Yek ji dilxwazên sirincrakêşên vê pêşengehê ev şêre ye ku ji başûrê Rojavayê Îranê ye. the immediacy. Nêzîkbûna vî rûyê qeşeng ku tu lê dinerî pir bêhempa ye. Li gel motîfên cuda tiştekî gelekî hunerî ye. Dema tu bêtir ji nêzîkayî ve berê xwe didê, tu xelekên cuda dibîne. Ew bo xwe jî xemlandina laş şirove dike. Henrich dibêjit reng û neqş û sîmbolên dewlemendên li ser van berkan dîrokeke kûr ya bazirganî û dîplomasiyê li seranserî herêmê nîşan dide û ev pêşangehe heya meha Gulanê wê berdewam be. Raporta Scott Stearns, Helen Sindhi, Dengê Amerîka.